Mamoste Welîd, Opozisyona Sûriyê geşbîn e piştî serkeftina Trump di hilbijartinên Amerîkayê de, lê hîn rejîma Esed tu helwest nestendiye. Li gorî nerîna te li ser rewşa Sûriyê bi taybetî piştî serkeftina Trump wê çi guhertin çêbibe û di berjewendiya kê de be ew guhertin? Di baweriya min de hatina Trump li hilbijartina wî di van di xebatê taliyê Amerîka de bû cihê destpêbî li seraserê cîhanê tevî û nemaze îro ew cihên ku bêhtir wekî dibêjin agir lê xurt e. Di Rojhilata Navîn de bi rastî em bêjin nebêjin gotyarên Trump Berî hilbijartinê tiştek bû û gotara wî ya yekemîn jî wiha bû got, Xwendî piştî ku serketî jî tiştekî dî bû jî. Li nisbetî rikeberiya Sûrî heta wekî îro wekî girtirîn dewletên cîhanê tev hîn çaverêne ka wê Trump siyaseta wî ya derve piştê wî wê an karê ku bike wê çi bê li hemberî û mesaja wî hinartî û no ewê bi alîkar bê bi her kesî ku bixwaze pê re alîkar bê lê tiştên belgen bi rastî bêtir zelal dibin di alî têkiliya wî û Tirkiye re ango bêtir nîşana mesela Golen ew em ji bîr nekin wek dibêjin serokê hemleya wî an midûrê hemleya wî a ku bêtirîn gotin jî heye mimkin e bêşe cihê kêrê jî bigire. Gotina wî û em ê demekî herî nêzîk de Golan teslîmî Tirkiye bikin û em tev jî pê dizanin ev nuqta hemê, ev xala hemê çi ye nisbetî Erdogan a nisbetî cureya ku îro di Tirkiye tevî de çêdibe. Yanî wextê ku riya xwe di bariya min de bi Tirkiye re xurt bike û mesela NATO jî vegerîne yanî hinekê wele hereketê bidêne bibîne NATO jî yanî ew kesên yemînê Amerîkî dixwe û bêhtirîn kesê ku îro bi Partiya Cumhurî temsîl dike ew hinekî bi alî NATO de bi rastî bi xurtî fikirin ku karê we yê tevgerî têkiliya wan bi NATO bêhtir bi Ji hikûmeta Obama 28 salî zêde dibe. Belê Mamoste Welîd, yanî piştî serkeftina Partiya Cumhurî di hilbijartinên Amerîkayê de ku Donald Trump bû serokê wê, ji bo Kurdan wê ev yek di berjewendiya Kurdan de be li gorî nerîna te? Xwişka min deng xurt bû deynî hêza te ya talîm nebû. Mamoste pirsa xwe dubare dikim. Piştî serkeftina Trump di hilbijartinên Amerîkayê de ku niha bûyî serokê Amerîka, wê ji bo Kurdan ev yek di berjewendiya Kurdan de be, wê çi guhertin çêbibe bi taybetî ji bo Kurdên Rojavayê Kurdistanê? Mamoste Welîd. Kirinka wê gelê çi guhertin li siyaseta Obama li herêmê wiha bû. Di baweriya min de di Kurdistana Iraqê tehdîden de Kurdistana Iraqê ji wê babetê derketiye ku ew babeta hêvî ku ew daxwaza alîkariya van dewleta li hember bû îro ewan cihê xwe di herêma xwe de û di Rojhilata Navîn de girtiye. Bi ser karê ku kirîn xaseten şerê ku terorîstê re kirîn û bar pêngavên ku avêtin ji wan xakê bi destê terorîsta derxistin. Lê rewşa Kurdistana Sûriye di baweriya min de wê girêdayî bê bi du xala ve. Yek jî ya serekî ka wê têkiliyê wan bi Tirkiye re çi bê ango heger Gavê xwe bi xurtî weke ku Serokê Hemla wî gotî pê pêş de bibe yanî di nav wî û Tirkiye de xurt bibe. Îran te jî tê zanin du fobiyayê Erdogan hene. Yek jê mesela Golena a dua jî rewşa Kurdî di herêmê tevî de emaze di Kurdistana Sûriye de. Ka ew jî cî tê bazarê bê. Lê di baweriya min de Agirê ku di Rojhilata Navîn de û ev tiştê ku bûyerên ku îro di hewlê de û divê me vê jî berê wê wê li guhartin nabê, ew guhartin jî wê Kurd her cihekî serekî bin tê de lê mixabin bi rastî parçeyên wê Kurdistanê. Em ê bibin me nezîk îro hinek tibînî dibêjin wela Amerîka xedir bi me kir, Rûsya xedir bi me kir, lê roja ku Rûsya an Amerîka gazî wa dike ew jî bibe bin. Yanî giran yanî di baweriya min de di cardî ez ê vegerim ku gazin yê me serê seba 20 jî weke Kurdistana Iraqê de weke biryarê ku li wê de têne standin ê Amerîka li wê parçeyê Kurdistanê jî wê cardî bêhtir giran giraniya Kurda wê xwe ferz bike. Li ser siyaseta Trump û pêşerojê de. Belê, gelekî spas Rojnamevan Welîd Hac Ebdilqadir ji Dubey bi awayekî zindî tu li gel me bû.